Piştî bûyerên ku li gundewarên Şamê çêbûn êdî helwestên tund ji Durziyan bi taybet ji Siweydayê derdikevin. Û piştî ku Îsraîlê bi rengeke rasterast piştgiriya wan kir em dibînin ku êdî helwesta wan tundtir bûye, xurtir bûye. Berî niha Rêberê Durziyan Hikmet El-Hicrî gotibû ku ew daxwaza parastineke navneteweyî dikin çimkî baweriya wan bi evê desthilatê, bi evê hikûmetê nemaye. Careke din kombûna him şêx him jî rûspiyên Durziyan çêbûn tê de gotin radestkirina çekan bo desthilata Şamê xeta wan a sor e û ew qet naxwazin Sûriyê were perçekirin. Lê daxuyaniya xurtir ji hêla Meclisa Leşkerî ya Siweydayê ve derket û got ku ew piştgiriyê didin banga Hikmet el-Hicrî. Ango gerek parastineke navdewletî ji bo Durziyan were dabînkirin yan jî were peydakirin. Her wekî meclisê got ku Heyet Tehrîr Şam sûcên şer li dijî Durziyan pêk anîne û divê tîmên pispor, komîteyên pispor ji hêla navdewletî ve werin birêkirin ji bo ku wan sûcan bi belge bikin. Di heman wextê de daxwaz kirin ku çi aliyekî navdewletî were ew wê pê re alîkar bin û hevkariya wî aliyê bikin. Her wekî ragihandin ku çi êrîşek li dijî Durziyan ya jî li dijî deverên wan pêk were dê Meclisa Leşkerî ya Siweydayê di cihê cih de bersivê bide. Hemwextî helwestên piştgiriyê yê navneteweyî, Durzî bi hemû beşên xwe rikberiya xwe nîşan didin û destekê didin daxwaza parastineke navdewletî. Şêx û rûspiyên Durziyan piştî bûyerên li Sehnaya û Ceremanayê civîneke berfireh li dar xistin û ragihandin ku danîna çekê xeta wan a sor e û divê dorpêç ji ser deverên Durziyan were rakirin. Di daxuyaniya xwe de diyar kirin ew li dijî parçekirin û cudahiya ji Sûriyê ne û çeka xwe radestî Şamê nakin. Li hêleke din Meclisa Leşkerî ya Siwêdayê jî ragihand ku ew bi her awayî destekê didin helwesta Hikmet El Hicrî. Meclisa Siwêdayê ragihand ku ew binpêkirinan şermezar dikin û eşkere kir ku Heyet Tehrîr El Şam sûcên şer li dijî Durziyan pêk anîne, bêrêzî li rûspiyan kirine û mirov bê serûber girtine. Şaxê leşkerî yê Siwêdayê dibêje ku ev komên tundrew hewl didin girêdan û hevgirtina Durziyan ji hev bixînin û wan dûrî hev bikin. Lewra Meclisa Leşkerî ya Siwêdayê bang li Konseya Ewlekariyê û Komîsyona Mafên Mirovan ya Neteweyên Yekbûyî dike ku tîmên pispor bişînin da ku sûcan belge bikin û sûcdaran dadgeh bikin. Li hêleke din daxwaz dike ku piştgiriya lojîstîkî û siyasî ya bi terorîstan re were rawestandin û ew amade ne hevkariyê bi her aliyekî navdewletî re bikin. Meclisa Siwêdayê got ew amade ne bersivê bidin hemû êrişan û rê nadin ku Heyet Tehrîr El Şam derbasî Cebel El Ereb bibe.